Kiriyên xaniyan li Duhokê giran bûyne. Yek ji kirênişînên parêzgeha Duhokê ye. Dete diyarkirin, heyvane xudanên xaniyan kiriyên xwe giran dikin û ev e jî dibîte bargiranî bo ser xelkê hejar û di vê qeyranê de û di bêmûçeyiyê de xelk neşêt kiriyê di xwe bidet û destkurt û hejar jî kêşe bo dirust bûyne. Û ez wekî kirêdarek jî baweriya te bêtin meîşetê mirovî gelek gelekê nexweş e. Çimkî hema her xaniyekê bitin dê çiye tê ve dê sehketê mirov yê xweş bit yê baş bitin gel da dê roj bi rojê jê dê girantir lêketin ser mirovî bitin. Vêca hema her mesela xanî heye, dikana heye, şiqeyê ten ka her tiştekî bitin wextê mirov çite tê ve ew baribtir ser mirovî giran dikin. Û giraniya vêl bariya te bêtin ma Duhokê çi ferqa Duhokê û Zaxo ye? Her Zaxo xanî erzantir in. Xudanê kompaniyeka eqarî jî bas li nirxên xaniya li parêzgeha Duhokê diket. Kiriyet xaniya me li ew jî manteqa zanî dikin. Weke li manteqa bijî me te manteqa Baroşkê ye, Hey Şirta ye, Hey Eskerî ye, mehela Şêlê ye, Xestê ye. Ew mehelê te ku dibêjin normal bin yan jî xelkekê sadetê de bijîtin. Ev e teqrîben kirîtot mehdûd in. Yanî navbeyna 300 hezara heta 400 hezara diçin. Me yê teyn KRO zirko masîkê ew manteqê te raqîtir piçekê ji ew tabiî girantir in. Ew teqrîben 500 hezara dest pê dikin û wek xanî heta nêzîkî 700 hezara milyonekê jî diçin. Aborînasek jî dibêjît, pêdiviyê komela kirênişîna û hikûmet buhayê kiriya bidanin û çavdêriyê li ser evan kiriya bikin. Em divêtin sendîka kirênişînan digel hikûmeta herêmê hewl bidin buhayekê destnîşankirî û yê kêm bo kirênişînan bidanin da bişên mifayê jê bînin. Ji ber ku em dizanîn em ê di qeyrana de nebûna mûçeyî û nebûna karî û nebûna bazarî hemiyê kar tê kirin vê çenda hinê de kiriye û em Dê rastiyê jî bêjin ku zor xelkê me dibîtin heye çar kirê, pênc kirê, şeş kirê li dev hene ku îmkaniyatê tan danîne, şiyan danîne ku van kirê tenê bidin. Li dîf amara Komela Kirênişînên Parêzgeha Duhokê, li Duhokê nêzîkî 46,000 kirênişîna hene. Çendîn caran hikûmetê belên daye yekeyên akincîbûnê ji bo kirêdaran dirust bikin, lê heta nûke dibê encam bûyne. Hawar Elî, Kurdsat News, Duhok.